Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser jiyana xebatkar Behzad Dorsin ku îro heşt sal bi ser revandina wî û binçavkirina wî re derbas dibin, ez ê berê xwe bidime cem birêz Newaf Reşîd, endamê Nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd û Sûriyê û herwiha birêz Elî Îbrahîm, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste Newaf, dema ku serkirdeyekî mîna Behzad Dorsin tê armanckirin. Ew aliyê ku ew revandiye heta weke îro ne amade ye bi tenê çarenivîsa wî diyar bike. Çi wateyek jê re tê û armanckirina serkirde û xebatkarên Kurd çi name ji aliyê ku revandî ve ji xelkê Rojavayê Kurdistanê re dibêje? Spas, silav û rêz ji bo te û hemû temaşevan û karmendê ARKê. Ji xwe Berpirsyarî nabê bibêjin ne berpirsyariya me ye, ew berpirsyarî berpirsyariya PYD ye ji ber ku dema ku mamoste Behzad hatiye revandin û hatiye binçavkirin di wê demê de PYD desthilat bû heta anha jî ew dibêje 19 Meha Têrmehê di 2012 ê me me kes nehiştiye û em dizanin jî çawa devera me hemû temamî devera me radestî PYD weke desthilatekî di radestî wê bû. Ev tekoşerê hanê tekoşerekî bi rastî giringiya wî Ji xwe ji bo tevgera siyasî û ji bo miletê Kurd û xortekî nûhatî û zana û û tekûşer û di devereke wek devera Dêrikê de weke xeyrî xweş van xortê ku gelek ji wan jî îro roj binçav dibin bi rastî cihê şermezariyê ye, cihê mixabiniyê ye ku heta anha çarenûsa wî ne diyar e di wê wexta ku gelek xelkê Ê ku Kurd kuştine û ê ku Kurd bêkeramet kirine di rojane de, di her demekî de bi refa van xelkê ku li cem xwe berdidin lê mixabin heta anha. Ê min di nerîna min de tê wê watê ji xwe divê ew bibêjin çarenûsa wî çi ye, yek ji di duayê yan mirina destê wan de yî wara destê rejîmê kiriye Lê her wiha tim û daîm berpirsiyarê me ye û cihê mixabiniyê ye bi rastî gerek zûtirîn wext li ser ku Encûmena Niştîmanî Kurdî û PYD û hemû partiyên aliyê wê cara çara dikeftinekî dikin û heta anha di vê dema anha de jî ji ber ku Encûmena Niştîmanî Kurdî destpêka wê yek ji xwestekê wê bûn A ku ji bo baweriyê ji bo diyar bibe rewşa û çarenûsa berêz Behzad û her wiha ji bilî wî jî gelek tekoşer îro roj li ba wan e ê wek Fuad Îbrahîm, wek Abdulhamid, wek Cemîl Emer Ebû Adil û xwedî wan ti temamê wan heta anha her wextî tecîl kirin heta vê dema hanê û îro roj jî hîna bê deng in li ser ku hevqa sal û miletê wî û xelkê wî û partiya wî û hevalê wî û zaroyê wî û birayê wî çavdêriya wî dikin çavnerîna wî dikin heta vê saetê. Baş e mamoste Newaf zû dubare bigerme cem te. Mamoste Elî wek PDKS û xebatkar Behzad Dorsin endamê Polîtbûriya PDKS heta weke niha an heta weke îro ku heşt sal bi ser revandina wî re derbas dibin. PDKS çi hewlek daye ji bo zanîna çarenivîsa wî heta ku bizanibin heta niha çarenivîsa wî çi ye gelo maye di zîndanê de ye bi çi rengî ye çarenivîs. PDKS çi hewl daye di vê derbarê de? Belê berî her tiştî silav û rêz ji bo te û ji bo mîvanê te kek Newaf û ji bo hemî guhdarên we. Bi rastî yanî têkoşerekî di astê kek Behzan Dorsin de yanî heta niha mesîrê wî ne diyar e. Tê wê watê yanî heger mesîrê wî diyar bibe wê gelek girêkên yanî nixamtî werne aşkerekirine. Ew têkiliyên nixamtî yê di neqaba hêzên ku li Rojavayê Kurdistan hene û rejîma Sûrî de wê gelek aşkere bibine. Ê me di baweriya me de tê wê wateyê. Her wiha yanî di baweriya ew kesên ku bi vî rengî. Behzad Dorsin ya xetifkirin ya jî tîrorkirina bavê Ela Nesredîn Berhik di baweriya wan de ku ew rêbaza pîroz, rêbaza ya kurdayetiyê li Rojavayê Kurdistan têk bidin ku du stûn ji konê Barzanî dikanibûn yekî tîror bikin, yekî jî heta niha mesîrê wî ne diyar e, di baweriya wan de bû wê dikanibûn vê xetê lawaz bikin ya wê di tune bikin. Lê ez carekê din tekeziyê li ser wê dikim, yanî ne tenê ev rêbaza, ne tenê qehreman û lehengên wekû Behzad Dorsin û wekû Nesredîn Berhik wanîne holê wê bi dehan, bi sedan hene ew kesên ku vê rojê vê rêçê dişopînin û heta niha jî berdewam in li ser vê rêçê. Di baweriya me de wekû Partî Demokratî Kurdistan, wekû Encûmena Niştimaniya Kurdî, girtina siyasî, binçavkirina siyasî ya rivandin ya zîndankirina kesên siyasî li ser nêrînê wan tê wê watê yanî tê dîktatoriyeteke serdemê ew kesên ku bi vî rengî ew dibin vî rengî vî tiştî yanî dişopînin di baweriya me de yanî ti cudayî û ti ferq neqewba wan û dîktatoriyetên serdemê de tune ye yanî ew rejîmên ku xelk beramberî wan bi hezaran rabû di baweriya me de ev siyaseta dûm û dirêj nake wê yanî wê dimayîka xwe nêzîk were ye. Her wiha yanî tiştê me Partî Demokratî Kurdistan û Encûmena Niştimaniya Kurdî ji bo Behzad Dorsin kiriye her haliyekî dewlî ku li ser dosyeya Sûrî kar dike me me ji wan xwastiye, me ji wan daxwaz kiriye ku ew dewletên zilhêz in ê ku nifûsê wan, ecindatê wan li Sûriyê hene me ji wan ji wan jî xwastiye ku mesîrê vî têkoşerî diyar bibe ka li kor e gelo ka çi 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 lê hatiye A bi rastî teslîmî rejîmê bûye yan na, ya ya li kê derê ye. Heta niha tiştekî yanî wekû dibêjin berdest me nedîtiye. Bersivên wekû dibêjin îcabî me ji wa aliyên navdewletî nedîtî. Lê wekû Encûmena Niştimaniya Kurdî, wekû Partî Demokratî Kurdistan em sor in yanî dedît yanî xalek ji wa xalên dayîn û standinên neqeba me û PYD'ê de jî ewa bû yanî keşif Mesîr el-Mu'teqelîn el-Siyasiyîn fî sicûn PYD'ê bû. Yanî heya niha jî em dibêjin ew ew xala jî maye. Yanî em tekeziyê li ser wê xalê dikin ku yek ji wan jî rêzdar têkoşer Behzad Dorsin. Baş. Mamoste Elî dubare bigerime cem te. Mamoste Newaf te di nava gotinê xwe de me ji bo çendê kir te got yek ji mercên danûstandinan diyarkirina çarenivîsa girtiyan bû bi giştî ku ne yekî tenê li cem PYD hatiye binçavkirin û zîndanê wade ye. Lê pirsa herî girîng ku niha tê kirin danûstandinan dest pê kir. Ew hingava ji bo peydakirina baweriyê ku ye diyarkirina çarnivîsa girtiyan bû, gelo hate jibîrkirin, gelo hate paşxistin, yanî çi çare jê re dîtiye? Heta niha jî PYD ne amade ye çarenivîsa we diyar bike. Ji xwe cihê mixabiniyê ye, gerek ew ya gava pêşende bû, yek ji wan gavê û gelek cara jî me ser ragihandinê û ser vê ragihand vê qenalê jî me gotiye, me got gerek eva ya gava herî pêşî ba, ji ber ku ev çarenûsa van kesa heta neyê neyê xuyanîkirin û eşkere nebe, Tu bawerî çênabin zanin Hewlêr yek û Hewlêr du û Duhok nebawerî ke kûr çêkir lê belê derbaskirin û kendiya hinek dewletên hêz û serserê wan Amerîka hişt Encûmena Niştîmanî Kurdî bawer bike vê neqlê heger tecîl bibe û heger hinekî paş keve nagê wê wata ku em ê wan çiqa bikin hinek tecîl dibû hinekî texîr dibû. Anha îro roj di baweriya min de di dîtina min de gerek bi rastî jî bi giranî Encûmena Niştîmanî Kurdî nema qebûl bike gavek bimeşe heta çarenûsa van tekuş re diyar nebe weke ji xwe îro roj salvegera windakirina birêz Behzad û xortê ciwan ê pê re nidal gerek îro roj îro jî xwestek bibe û xurtayî û giranî jî bibe ka li ku derê ye. Ê min jî ez jî weke berêz Elî dibêjim heger ji xwe wê wextê ê me di baweriyê me de û dîtinê me de jî weke bekçîkî PYD di wê demê de li vê devera han bû. Bera eşkere bikin, bera bibêjin çarenûsa wan wela me wan girt rast e, ber ku her em pê nabê bibêjin ne em in. Ê ku wî girtine, ê ku wî revandine ne em in. Bes me ra bibêjin wê wextê heger rejîmê ji wastendiye, heger cem rejîmê ne, heger çarenûsa we çi ye, gerek zûtirîn wext bê gotin û gerek Encûmena Niştîmanî Kurdî ev yek ji wan gavê pratîkî ê emelî ye ê ku ew e a ku giringiya wê li ba me heyî û li ba xelkê wê û li ba miletê wê û ê ku tekoşerê weke Behzad Dorsin û Fuad Îbrahîm û Cemîl Umer û Emîr Hamid û ê di û ê di nebê nebê cihê giringî û pêwîstiya wî na wê tu nikaribe tu rêkeftin. Baş e mamoste Newaf. Mamoste Elî Ev siyaset her berdewam e ji destpêka ku desthilatdarî ji rejêmê wergirtiye û heta weke ne revandin, kuştin, terorkirin, binçavkirin her ew ê siyasetê dest pê kiriye û heta weke îro jî her ew siyaset berdewam e. Yanî ji ber çi karek an ku nebû xalek ku rêgirî li vê siyasetê were kirin ji ber dema ku ne amade bê çarenivîsekê diyar bike gelo çawa bawerî pê tê kirin, çawa hingavê pêş li gel wê were avêtin. Belê yanî gotinekî cî xwe de ye lê bes tu dizanî kekî Delal yanî niha gelek aliyên dewlî hene wekû garantor xwe pêşan didin yanî dewletekî di astê Wilayetên Yekgirtûyên Amerîka de gava li ser hêlê bê yanî dayîn û standinên neqeba Encûmena Niştimaniya Kurdî û Encûmena Niştimaniya Kurdî û PYD de di baweriya min de Encûmena Niştimaniya Kurdî wê xwe şaşiyekî gelekî mezin kê gava bêjê na. Lê di bawerî me de tiştên em pê bawer in em ê em ê bêjin em ê li ser dayîn û standinê bikin. Heger çêbû wekû dibêjin baş e, heger çê jî nebû em wekû Encûmena Niştimaniyê Kurdî dimînin li ser nêrînên xwe. Ew zemînê siyasî ê li Rojavayê Kurdistan heye ti carî yanî nikane tiştekî berdest bînê heger ev zihniyeta xwe bişopînê heya dûm û dirêj xwe bişopînê di baweriya me de dibe jiyana siyasî azad bibe, dibe partiyên siyasî çalakiyên xwe azad bibin, dibe hemî çalakvanên siyasî bi azad xebatê xebatekî siyasî li Rojavayê Kurdistan bikin. Heger ne wa be tê wê watê yanî em dîsa vedigerin wekû rojên serdemên berê rejîma Esed çawa hikûm dikir Li Sûriyê em vedigerine wê wê wextê, wê demê. Lê di baweriya me de dayîn û standinên Encûmena Niştîmaniya Kurdî û aliyê dîn yê PYD'ê û partiyên bi ser PYD'ê de di bin çavdêriya dewletekî wekû Emrêka de ye, Fransa ye, Brîtanya li ser xetê ne. Çê nabe Encûmena Niştîmaniya Kurdî bêje ez narim lê em ê herin bi baweriyên xwe tiştê ku em dizanin em pê bawer in yanî. Dibê ev tişta hebê em bi ser vî hawî diçine dayîn û standinan e yanî. Di baweriya me de şert û mercên Encûmena Niştimaniya Kurdî ya daxwaziyên Encûmena Niştimaniya Kurdî jî jê veger nabe yanî. Yek jê ku girtiyên siyasî yanî mesîrê wan bêne bêlêkirin ya bêne diyarkirin li kur in ya di diyan zemînê siyasî yanî azad bê yanî Geş û hewayekî azad hebe ku tê de siyaset bibe, her wiha partiyên siyasî yên kurdî azad bin bi çalakiyên xwe. Ev hemî jiyana siyasî xweş dike, jiyana civakî xweş dike, jiyana komelayetî xweş dike. Ew tiştên ku ew wekû Encûmena Niştimaniya Kurdî em pê bawer in, yanî ti carî ji baweriyên xwe em da neketine heya yek ji me re bêje ka çima hûn diçin, yanî aliyekî siyasî heye, sor e û Mamoste Elî dawîn pirsyar. Niha, di dema niha de li gorî berdewambûna vê siyasetê, metirsî li ser jiyana serkirdeyên din nîne Kurd li Rojavayê Kurdistanê wê ku niha li nav xaka Rojavayê Kurdistanê ne? Kekê Zinar, li dinyayê de gişkî nîne. Heger heger tu xebatekî siyasî ya xebatekî ji bo miletekî bikî, metirsî li ser jiyana te tune. Ti caran di xebata miletan de tune ku metirsî tune bê û tu di aramiyê de bê jiyana te ne di metirsiyê de bê. Yanî li dinyayê gişkî xebata gelên bindest, xebata miletên bindest jiyana kesên xwe partîzan di xeterê de ye. Yanî em nabêjin jiyana kesî di xeterê de tune ye. Lê her wiha yekî xwe pêş de dê ji bo miletê xwe dibêje ya têkoşer im ya ez partîzan im ya ez çalakvan im. Divê vî hesabê jî bike. Yanî ti carî heyata Jiyana siyasî, xebata siyasî bê metirsî çê nabe. Ez nabêjim metirsî tune ne lê ev bawerî yanî îrada hereka kurdî ya 70 salî yanî îrada xwe teslîm nekiriye ez ne bawer im ji hîro û şinda jî ku îrada xwe em teslîmî kesî bikin. Gelek spas ji bo birêz Elî Îbrahîm endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyeyê gelek spas ji bo mamoste Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê.